Dem baş xwendekarên hêja em dîs berdewam dikin. Cara çû em li ser wêjevanekî axivîn ku ew jî Bekir Begê Erzî ye. Me baş jiyana îna şîrove kir, çawa jiyan kir. Ji xwe îro waneyek me nû ye. Em ê destpêkê berîm derbasî waneya xwe bibin. Ji xwe waneya me îro Ehmedê Xanê ye. Ew jî wêjevanek pir bi nav û deng e. Berî wêna em ê rêzbenda hevdeng bibin. Ew jî xalik di helbestê de ye. Em ê wê şîrove bikin. Ji xwe avaya jî çilo ye. Em bala xwe bidinê dê. Li wekheviya du peyvên ku dengê wan wekhev in Lê wateya wan a cuda ye. Yanî du peyv wek hev tên nivîsandin ema di hundirê xwe de wateya wa cuda ye ji war dibêjin hevdeng. Ev wekhevî divê herî kêm du rêz di du rêzikan de hebin. Ka em ê binerin Bê Osmanê Sebrî di vir de çi dibêje? Dibêje kesên ku di riya azadiyê de gava navêje, kesê ku di riya azadiyê de navêje tu gavan, mala xwe bidinê de tu gavan, bêguman dê tim û dayim ji serdestan re bibe gavan. Yanî di vir de gavan hatiye û gavan hatiye. Heman nivîse ema wateya wan tê guhertin. Yanî di vir de navêje tu gavan tê wateya ku tu ti gava li pêş dinavêje. Eva di jî ji serdesta re bibe gavan. Ji xwe gavan wek şivan ew şivanê çêleka ya ê dewara tê naskirin di kurdî de. Yanî li vir bi vî rengî her yek wateyek wênê cuda heye. Evaya jêr dibêjin rêzbenda hevdeng. Yanî her peyvek wateyek wê heye ema nivîs yek e. Em derbas bikin vê xalê. Em ê derbasî stêrekê di wêjeya kurdî de ku rolek gelekî girîng lîstiye di wêjeya klasîk de Ehmedê Xanî Mezintirîn wêjevanê kurd e. Wek feylesûfekî civakî jî tê naskirin. Em dikarin jiyana îna bê li ku jiyan kiriye û çawa jiyana xwe berdewam kiriye. Ehmedê Xanî Ehmedê Xanî nivîskar û helbestvan û feylesûfê herî mezin e ê gelê kurd tê nasîn. Xanî di wêjeyê û toreya kurdî de weke stûnekê bingehîn tê pejirandin. Xanî wêjevan, zanyar û rewşenbîr û damezrînerê raman û serxwebûn û azadiya gelê kurd tê dîtin. Ehmedê Xanî bi xwe dîroka jdayikbûnayna di vê malikê de diyar dike. Yanî ji xwe bi giştî wêjevanê me yê kurd dîroka jidayikbûna wa û dema ku jiyana xwe ji dest didin nakokî tê de heye. Yanî bi gelek dîroka tê nivîsandin ji ber ku nehatine nivîsandin û belgekirin. Lê di vir de di malikê xwe de diyar dike dibêje, Lewra dema ku ji xeybê fik bû tarîx 1061 bû. Di vir de ji xwe wek 1061 jî diyar dike. Di vir de ji xwe di helbestê xwe de bi vî şêwazî wek dîroka xwe nivîsandiye. Lê gelo çi qeysî heya çi astê rast e, rastbûna êna sed sedî ve em vêna tekez nakin. Di a dijî dibêje. Weke ji helbestên ji helbestê ji tê zanîn Xanî di sala 1651ê de li gundê Xanî Xanê ji dayik bûye. Navî Ehmed e û navê bavê wî jî Şêx Elyas e û nasnavê wî jî Xanî ye yanî li gor gundê wî ye. Ji ber ku Xanî ji malbateke mezin bû ji biçûkanî de bavê wî ew bi xwendin kiriye. Li dibistanan li dibistanên zanistî xwendiye, di waneya de pir jêhatiye, li nava civakê gelekî geriyaye. Gelek zanyar jî di wê demê di nas kirine wek Feqê Teyra û her wekî di. Em ê hinekî li ser Ehmedê Xanê bê ka xwendina xwe li ku kiriye û çawa geriyaye. Ehmedê Xanê ji xwe li bajarê Ruha û Axlat û Bedlîsê fêrî zanistê bûye. Piştre derbasî Qahîreyê dibe û li zanîngeha El-Zehra dema îro jî ji xwe ew zanîngeh hîn heye. El-Zehra bi erebî jî dibêjin Cami El-Ezher. Cami El-Ezher tê nasîn. Di wir de jî xwendina xwe dixwîne wek zimanê erebî. Ji xwe di wir de nakokî pêr derdikeve dema ku bi zimanê kurdî li wir diaxive, li wir gelek zanyarên wekî dî jî ji heme ciha dihatin. Digotin ev zimanê hanê zimanê kufrê ye gerek tu bi vî zimanî neaxive. Di vir de hestê netewî bi Ehmedê Xanê re xurt dibe, wek dibêje dibîne inu ev ziman wek dibêje Xwedê çêkirî, çilo ev ziman wek kufrê tê naskirin, êş pêr de derdikeve. Piştî vedigere Kurdistanê li ser welatparêziyê dihizire û ji xwe Ehmedê Xanê me got wek wêjevanê yekemîn ku hestên netewî dayî pêş. Yanî wek gelê Kurd, wek cografya Kurd, wek perçebûna Kurdistanê cara yekemîn diyar kiriye. Ji xwe di Qesra Şêrîn de dema ku Kurdistan cara yekemîn perçe dibe, di wir de Ehmedê Xanê diyar dike. Piştî nav 11 sala Ehmedê Xanê vê bûyerê tîne ziman, dinivîsîne di helbestê xwe de. Li Kurdistanê belav dike. Mewlûdekê dide û bi riya mewlûdê bi ciwan re re civîna û guftûgoya jî çêdike. Her wiha ji bo heman armancê ji çîroka Memê Alan destana Mem û Zîn dinivîsîne. Ji xwe me got di wanê borî jî di me got destana Mem û Zîn ji berê de heye di nava civakê de hatiye gotin lê Ehmedê Xanî wek belge erşifandî û nivîsandiye. Yanî destê xwe nivîsandiye. Wek Memozîn her her wiha jî li ser pêşketin û hevgirtin û nexasim gelê Kurd ji bo perwerda zaroka jî Ehmedê Xanê xebatên pir mezin kirine. Ehmedê Xanê Ehmedê Xanê di dema ku Kurd hîn şiyar nebûne, jêhatî û rûmeta wêje û zimanê xwe zanîbû û berhemên xwe bi zimanê kurdî jî nivîsandiye. Ka em binerin bê Ehmedê Xanê di vir de li ser çi diaxive. Dema ku dema ku di wê demê de bi kurdî nivîsandiye jî wiha vedibêje, Helbestek wî jî bi nav û deng heye, dibêje, Xanî ji kemalî ji kemalê bê kemalî meydana kemalê dîtî xalî. Yanî ne ji qabîlî û xebîrî belkî belkî bi teasub û eşîrî. Hasil ji înad eger ji bêdad ev bud'et kir xîlafê mu'tad. Safî şemirand. Safî şemirand vexwarî durdî maninde durrê lîsanê kurdî. Aniye nîzam û întîzamê, kêşayî cefa ji bo îamê. Da xelqî nebêjin go ekrad bê me'rîfet in bê esl û binyad. Enwa'ê milet xwedan kitêb in. Enwa'ê milet xwedan kitêb in kurmancî tenê dê bê hisab in. Hem ehlê nezer nebên ku kurmanc eşq nekirin ji bo xwe armanc têk de ne talib in ne metlûb vêk re ne mehbûb in ew ne mehbûb. Têk de ne talib in ne metlûb, vêk re ne mehbûb in ew ne mehbûb. Bê behre ne ew ji eşqbazî, farix ji heqîqî û mecazî. Ji xwe Ehmedê Xanê di vir de gelek tişta tîne ziman. Em ê baş li ser vê helbestê bisekinin ka Ehmedê Xanê çi dibêje. Di di mijara helbestê de ji xwe Ehmedê Xanê gelekî şehreza ye. Dibêje xanî ji kemalê bê kemalî. Yanî ev qesî dilnizmî, ev qesî tewade pêr heye, dibê lê meydana kemalê dîtî xalî, dibê kes ji xwe pê ve li vê meydanê nedîtiye. Çi qesî digere ku kes vê êşê bibîne, kesî şehreza be, serokek be, rêveberek be ku êşa gelê kurd bibîne, lê mixabin wî kesî nabîne, wek serokekî nabîne. Dibê Xanî ji Kemalê bê Kemalê lê meydana Kemalê dîtî xalî. Dibê ez ne ev qeysî zanim û ez pêşketî me lê ez mecbûr im meydan li pêşiya min vala ye divê ez vî karî bikim. Yanî ne ji qabîlî û xebîrî belkî teassub û eşîrî. Dibêjin ne ji ew xibreta zêdeyî û ew zanebûna zêdeyî lê ez çi bikim Di vir de eşîrê me mejiyê wa giran in, mejiyê wa hişk e, naxwazin ku di kurdiyetê de ew hizrê kurdiyetê tê li pêş bixin. Dibêje hasil ji înad heger ji bêdad ev bo deet kir xîlafê muhtad. Ji xwe di vir de çi di dixuyanî ew rikbûn û ew aciziya di navbera hevdû de wek edalet nabîne. Yani dibêje ew eşîrê ku hevdû dikujin wek edalet nabîne. Wek ev bid'etê ku tê em bêjin dîtin di ola îslamê de ji xwe bid'a hene. Dema yek mijarekê vedike ne li gorî hizrê olê be dibêjin ev bid'a ye yanî ev aya tiştekî ne rast e. Ji ber vê jî Ehmedê Xanî vêna ne rast dibîne. Em bala xwe bidin bê çi dibêje li vir, dibê safî şemiran divexwarî durdî maninde durrê lîsanê kurdî. Di vir de ji xwe li ser zimanê kurdî direkizîne. Dibêje zimanê kurdî mîna durreyekê ye, mîna lu'lu'kê ye. Yanî wek ew durreya ku di binê behrê de eyn wek wêna zimanê kurdî hêja ye, gerek em xwedî lê derkevin. Dibêje aniye nîzam û întîzamê kêşayî cefa ji bo îamê. Ka em çi bikin? Bala xwe bidê dê. Dibêje ev qeyse ger û ev qeyse êş min kirî û ez geriya me ji bo ez zimanê kurdî binezimînim, birêxistin bikim, bikim zimanekî ku xwendin û nivîsandin tê de hebe. Zimanek wek zimanê derdora me, wek zimanê farsî, zimanê tirkî, zimanê erebî yan dixwazit zimanê kurdî jî bigihîne vê asta hanê. Di bala xwe bidênê dê di vir de dibêjî çi? Dibê xelqî da xelqî nebêjin ku ekrad bê merîfet in bê esl û binyad. Dibê ji bo xelk nebêjin ku kurd eslê wa tune ye, tu bingeh ji war tune ye hema wilo hatine. Dibêje ji bo xelk nebêjin ku kurmanc bê esl in û em bê binyad in. Naa, dibê em zimanê me kevn û zimanê me resen e û em ê ji xelkê jî re diyar bikin ku em li ser rûyê vê erdê gelek in, em netewek in. Wekî di jî dibê enwaê milel xweta xwedan kitêb in, kurmancî tenê tê bêhisab in. Ka ev kîja ol dipejirîne? Ev ji xwe wek rexne li olê jî dike. Ji ber ku dema di Camia Ezher de jêr gotibûn tu bi zimanê kurdî diaxiv û ev zimanê hanê wek dibêjî zimanê kufrê ye. Dibêje enwaê milel xwedan kitêb in. Ev dinya giş pirtûkê wan hene, zimanê wan hene. Em kurmancî tenê çima em bêhisab in? Gelo me çi kiriye yanî? Di vir de êşa xwe jî diyar dike û dixwaze ku zimanê kurdî jî bibe zimanekî fermî wek ev zimanê li derdorê. Hem ehlê nezer nebên ku kurmanc eşq nekirine ji bo xwe armanc. Dibêje kurmanc ji xwe di dîrokê de xuya ne. Em bêjin Memozîn dema dike mînak eşqa herî xurt û herî rastî ji dinyayê re diyar dike. Dibê armanca kurda wek ku dibêje eşq ew eşqa rastî bi xwe di nav kurda de ye. Bera kes nebêje ku kurda eşq ji bo xwe nekirine armanc. Di vir de dibêje têk de ne talib in ew ne metlûb, vê kiraya ne mehbûb in ew ne mehbûb. Dibêje Her kes di vir de dibêje Kurd eşq li cem wa tine hişkirin tine ye ji xwe di erebî de bi zimanê erebî gotiye. Yanî ev peyv wilo carî ji ber ku wêjeya erebî xwendiye gelek mufredat ew têgînên erebî di nav derbas dibin. Vê kira ne mehbûb in ew ne mehbûb. Dibê bera xelk nebêje ku hişkirin li cem Kurda peyde nabe. Dibêje, Bê behre ne ew ji eşqbazî, farih, farix ji heqîqî, ji heqîqî û mecazî. Me got zimanê kurdî mecaziyet a got zimanê kurdî de heye an jî xeza tiştekî balkêş e. Ziman wek zimanê kurdî ji aliyê mecaziyetê de xurt tune ye. Yanî wek vî zimanê wilo balkêş nehatî dîtin. Dibêje bera xelk nebêjin ku bê behre ne ew ji eşqebazî. Yanî dibêje bera xelk nebêjin ku behra me di eşqê tune ye. Em eşq, em xwedî wê eşqê bi xwe ne. Baş e. Em berdewam bikin. Ji xwe Xanî di sala 1770 de jiyana xwe ji dest daye û li bajarê Bazîdê hatiye veşartin. Gora wî weke serdangehekê ye yan jî weke cihekî pîroz tê dîtin. Ehmedê Xanî di sedsala şazdan de jiyaye. Di dema Xanî de Rojhilat ji aliyê zanistê ve ji Rojava pêşketîtir bû. Ewropa, Ewropayî li derfetên çûna Asyayê digeriyan. Di serdema Xanî de rewşa Kurdistanê pir balkêş bû. Kurdistan li gorî dema xwe ya raborî ya dema Îslamê di qonaxên herî bilind re derbas dibû. Her wiha Mîrên Kurdistan di sala 1514 de Sefewî ji axa ji axa xwe derxistibûn. Yanî ew mîrê Kurdistanê Sefewî ji axa xwe derxistibûn. Wekî dî jî li ser axa Kurdistanê di navbera Osmanî û Sefewiya de şerên gelek giran derketibûn. Ji xwe di navbera wa şeran de Kurdistan ji xwe perçe bûbû. Ev şer jî ev şer jî ji xwe beriya Xanî bi 11 salan Peymana Qesra Şêrîn bi dawî bûye. Me berî ana jî got, piştî ku Peymana Qesra Şêrîn Kurdistan dibi du perçe, piştî wê bi 11 salan ji xwe Ehmedê Xanê vê bûyerê dinivîsîne. Peymana Qesra Şêrîn bi dawî dibe di sala 1639 de bi vê peymanê Kurdistan bûye du perçe. Ev perçebûn jî bû sedema di nava mîr û begên Kurda de nakokî derkevin û tevlîhevbûn jî çêbibe û linehevkirin jî çêbibe. Şopên mezin di ramanên Xanî de çêdibin. Û welatparêzî di hişmendiya wî de pêş dikeve, ev bûyer dibin hevî hevîrtirşê ew hevîrê ramanê Xanî vê rewşê wiha jî di helbesta xwe de diyar dike. Her wiha baweriya Xanî bi hêza gelê Kurd dihat. Yanî dizanîbû ku gelê Kurd mêr in, mêrxas in, şerker in. Lê dixwest ino wek serokekî, wek hizrekî, wek fikrekî ku vî gelî gişî van êlê Kurda gişî bikin yek û welatekî wek Kurdistan ava bikin lê mixabin ew derfet nedidît. Yanî ew kesayet di nav gelê Kurd de tune bûn. Ji xwe êşa herî mezin Ehmedê Xanê di vêna diyar dike. Em bala xwe bidinê dê bê di vir de jî çi dibêje. Dibêje bi baweriya Ehmedê Xanî bi hêza gelê Kurd dihat. Xanî di wê baweriyê de bû ku gelê Kurd heke derfetê bistînin wê bikaribin serwerî serweriyê ji hemû miletên cîhanê re bikin. Yani dikarin rêveberiya hemû gelê cîhanê bikin. Her wiha digot Kurd Ne kêmî miletê din in. Di vê helbestê de wiha diyar dike ka em bi hev re li helbestê binherin. Ji xwe ev helbest. Dibêje, Wan girtî bi şûrê şuhrê şuhret, texsîrî kirin bîladê himmet. Her mîrekî wan bi bezlê Hatim, her mîrekî wan bi remzê Rustum. Bifikirin ji ereb heta bi gurcan kurmancî bûye şubhê burcan bala xwe dibê çawa dike. Ev rom û ecem bi wan hesar in kurmancî hemî li çar kenar in. Her du terefên qebîlên kurmanc bo tîrê qeza kirine armanc. Goya goya li serheda kilîd in. Bala xwe bidinê dê. Goya go li serheda kilîd in, her taîfe seddekî sedîd in, ev xulzimê Rûm û behreya tacîk, hindî go bikin xirûc û tehrîk, kurmanc dibin bi xwînê mulettex, van jek vedikin mîsalê berzex. Di vir de Şo Ehmedê Xanî rewşa şer jî diyar dike. Kurmancî Kurmancî ne pir dê bê kemal in emma yetîm û bê mecal in. Filcumle ne cahil û nezan in belkî sifîl û bê xwedan in. Ger dê hebûya me jî xwedanek, alî keremek, letîfedanek, ilm û huner, kelam û iz'an, şi'r û xezel û kitêb û dîwan, ev cins bibûwa li bayî me'mûl, ev neqd bibûya li nik wî meqbûl. Bala xwe bidinê dê bê çi dibêje di vir de Ehmedê Xanî. Dibê min dê elema kelamê mewzûn alî bikira li banê gerdûn. Bi navê ruhê Melayê Cezîrî pê hey bikira Eliyê Herîrî kêfek bida Feqiyê Teyran heta bi ebed bûma heyran. Ji xwe Ehmedê Xanî bala xwe bidê dê bê çawa rewşa gelê Kurd di vir de diyar dike. Ka em dîs li vê helbestê vegerin bê çawa çawa êşa gelê Kurd diyar dike. Dibê kurmancî ne pir dê bê kemal in. Dibê ne em ne nezan in. Lê ema yetîm û bê mecal in, em bê xwedî ne. Xwediyê me tune, serokê me tune ne. Filcumle em ne cahil û nezan in. Em giş zanyar in û em giş xwende ne jî lê belkî dê sefîl û bê xwedan in. Kes tune îdara me bike. Dibê ger dê hebûya me jî xwedanek, ger rêveberik me heba, serokik me heba, kesî îdara vî welatî bikira, Dibê ti neyî. Ger dî hebûya me jî xwe dane. Ger ji xwe avaya xwezî yanî tim xweziya wego dibêje didi pêş. Ger yanî ger dî hebûya me jî xwe danek alî keremek letîfe danek. Bi êşa vî miletî bandor bûba, dilnizm ba ka ev milet çi dixwaze. Ilm û huner û kelam û îz'an, şi'r û xezel û kitêb û dîwan. Gelo gelê Kurd çi qeysî şehrezayê di huner û di kemal û di weznê de? Şi'r û xezel û kitêb û dîwan bala xwe bide bê çi dibêje? Dibêje ev cins bibûwa li nik wî, ev cins bibûwa li bayî me'mûl û ev neqd bibûwa li nik wî meqbûl. Dibêje ev nivîsandin û ev berhemên kurdî li bayî tiştekî bi nirx ba. Tiştekî hatiba li ber çava dîtin wê berhemê kurdî, wê zimanê kurdî ji wilo xurtir ba. Ehmedê Xanî çi diyar dike? Dibê min dê elema kelamê mewzûn alî bikira li banê gerdûn. Yanî tiştekî balkêş e. Dibê min ê hiştiba ku ala kelamê mewzûn li ser rûyê gerdûnê wilo bilind bikira, min ê bihişta ku dinya giş lê binerin. Lê mixabin Ev xwezî na wek dibêje bi cî nehat, ji ber ku di wê demê de Kurd bi xwe daketibûn. Kesî wek dibêje bihizire tune bû, serok tune bûn. Beşekî xwe bi Osmaniya digirt û beşekî xwe bi Sefewiya digirt û şerê li ser Kurdistanê çêdibû ji xwe gelê Kurd ew armanc dihatin girtin. Bala xwe bide bê çi dibêje. Bi navê Rihê Melayê Cezîrî û min ê pê hey bikira Eliyê Herîrî êşê, êşê va wêjevana dixwaze diyar bike. Gelo va wêjevana çi qeysî êş dîtine? Çi qeysî hewl dan ku êşa gelê Kurd derxin lê mixabin êşê wana wek dibêjin nedihatin diyarkirin. Kêfek wê bida Feqiyê Teyran heta ebed bima heyran. Yanî min ê çûba ser gora Feqiyê Teyran min ê ew kêf dabayê min ê gotiba va em gelê Kurd em rêzgar bûne. Ka em li helbesta berî wê jî vegerin şîrova şîroveyekê baş bidênê. Di vir de dibên wan girtî bi şûrê şuhretê bi şûrê şuhrê şuhret texsîrî kirin bîladê hummet. Dibê her mêrekî wan bi bezlê Hatim, ji xwe ev Hatim wek ku dibêje kesekî nas di nav netewa ereb de, kesekî merd e, kesekî mêvanperwer e. Dibê her mîrekî wan bi bezlê Hatim û her mêrekî wan bi remzê Ristim, bi remzê Ristim. Yanî wek Ristemê Zal hingî xurt û jêhatî ne. Dibêje bifikirin ji ereb Heta bi van gurcan kurmancî bûye şubhê gurcan. Yanî kurmanc di mêraniya xwe de li hemberî her kesî disekîne. Hem ji aliyê gurca jî û hem jî aliyê ereba. Ji xwe gurc gurcî kî ne? Ana welatek heyî navê na Gurcistan e yan jî bi erebî jê dibêjin Georgia. Ew jî wek dibêjin êrîş danîn ser Kurda û Ereb jî ji alîkî di û Sefewiya ji alîkî di, Osmaniya ji alî yanî li ser serê Kurda bûbû wek dibêje şerekî pir mezin. Dibê ev Rom û Ecem bi wan hesar in. Kurmancî hemî li çar kenar in. Yanî ev her çar li derdora Kurda kom bûne û xistine hîsarê de, Kurmanc jî li her çar terefa bûne ji xwe dinerin, di nav êş û xwînê de mane. Dibê goya go li Serheda kilîd in, her taîfe seddekî sedîn. Ji hev perçe mane, her perçek li terefkî maye, lê tevlî wa perçeyê biçûçik jî xwe kirine wek seddekî û hîn jî ber xwe didin. Bala xwe bidê dê yanî. Ev wilo perçê biçûçik in û şer dikin û ber xwe didin. Gelo go yek bana, wê kesî xwe li ber wa bigirta? Naa. Dibêje ev qulzemê Rûm Baş e. Ev qulzemê Rûm û behreya tacîk hindî go bikin xurûc û tehrîk. Bala xwe bidê. Cêşik gelekî, artêşik gelekî mezin hatiye lê dibêje li ser serê Kurdistanê kom bûne, dibêje gelo dema ku bi hevdu re derkevin bikin xurûc û tehrîk yanî biherikin û bimeşin. Dibê kurmanc bi xwînê dibin mulettex. Ya îlahî. Kurmanc di xwînê de, di nav xwînê de dimînin. Wan ji hev dikin mîsalê berzex. Ji xwe berzex avaya avik wek çemekî şêrînê di nava behrê re dimeşe. Tevlî ava şor nabe. Ji xwe di pirtûka pîroz Quranê jî wekû dibêje diyar bûye. Dibêje wan ji hev vedikin mîsalê berzexê. Yanî kurda wilo ji hevdu perçe dikin û her yek davêjin terefkê eyn wek ew çemê ku di nava avê re dimeşe jê dibêjin berzex eyn wek wîna diyar dike. Bi vî hawî ji xwe em ê wateya peyva jî ka em ê binen bê çi dibêjin wateyên peyva. Amojgarî şîret in. Ji xwe Ehmedê Xanî şîret hat xurt bû. Tim şîret dikir. Tim şîret li pêş bû. Kemal, me got di destpêka ayê de dibê Xanî ji Kemalê bê Kemalî. Dibê ez ne ez ne zanyar im. Ez ne ew feylesûfê wilo xurt im ez rabim îdarê bikim. Lê di vir de Kemal wek zanist, wek ilm jî. Şohret nav û deng e. Texsîrî kêmasî ne. Yanî ew kêmasiyê ku hatine kirin kî kî wê xwedî lê derkeve. Bîlad ji xwe bîlad peyvek erebî ye wek dibêje welat e. Tehrîk tevdan e. Yanî dibê tiştekî bi erebî dibê hereke yanî tevda. Mulettex Dema yek di xwînê de dimîne, bi xwîn yanî, dema yek di xwînê dimîne, bêmecal, bêderfet, dibê ema yetîm û bêmecal in, yanî mecala wa tune. Ji xwe sivîl mirovên bêçek in. Yanî kurd wek sivîla dide diyarkirin, çekê wa tune, sîlah tune, tişkî wa tune yanî. Alî ji xwe dibê min dê kelema elamê, min dê kelamê mewzûn alî bikira, alî bikira li banê gerdûn, min ê bilind bikira. Di vir jî çi dibêje? Himmet hêz e û remz sembol e. Dibê her mêrekî wan bi remzê Rustem e. Remz sembol e. Şubh ji xwe şibh peyvik erebî ev jî mîna. Dibê her çar terefê kurdan bi wan hesar in. Yanî her çar terefê kurdan dorpêçkirî ne. A dijî ji xwe dibêje sedekin yanî bendav. Seddekin yanî seddekin bi erebî ev jî peyv bibûre seddekin ew jî wek bendav yanî dibê seddekî sedî din yanî seddek bendav e û sedî din jî xurt e. Qulzem derya sor e ew jî wek deryayekê ye roja îro jî jê re dibêjin derya sor. Kerem comerd. Dibê alî ger tê hebûya me jî xwedanek alî keremek letîfedanek serokekî comerd hebû. Letîf qeşeng û nazik e. Wekî dî jî mamûl bi kêrhatî û bi nirx. Dibê ev neqd bibûa li nik wî meqbûl. Bala xwe bidê dê yanî tiştekî bi nirx e. Ji xwe mamoste me got di va wateyê peyva de ji xwe wek neqid jî neqid teb'an pere ye. Bi erebî jê dibêjin en nuqûd di vir de wek neqid dibê ev neqid bibû gerek ev welatê hanê pere hebana gerek tiştek pê hatiba dan û stendin yanî gerek perê kurdî hebana. Ji xwe di vir de Ehmed şîrove dike Ehmedê Xanî. Mewzûn bi kêş me got îz'an zanîn û naskirin e. Letîf peyvek erebî ew jî bira û berek yanî letîfe danek. Ka em binerin bê berhemê Ehmedê Xanê çi ne? Ehmedê Xanê ji xwe berhemin balkêş nivîsandine. Destana Mem û Zîn nivîsandî ji gelek malika pêk tê û nû bihara biçûkan ew jî wek ferhengekê ji bo zarokê kurda çêkiribû. Ferheng wekek ji bo perwerda zaroka yê erebî kurdî ye, bi zimanê erebî û kurdî. Û Eqîda Îmanê heye, dîwana helbesta jî ya Ehmedê Xanê heye. Ehmedê Xanê wek ku dibêje wêjevanek gelekî jê hatiye. Ji xwe ev jî pirsên ku di waneyê de hatine. Dibê Ehmedê Xanê bi çi zimanî xwendiye û li ku derê xwendiye? Li gorî a dua, li gorî destana Mem û Zîn bi çi rêbazî hatiye nivîsandin û lehengê destanê sembola çi diyar dike? Divê em xweşik balkêş bin. Yanî Ehmedê Xanê bi çend zimana xwendiye? Heger hûn derbasî hundirê dîwanî bibin, Ehmedê Xanê ji xwe bi çar zimana helbestê xwe nivîsandin, Erebî, Kurdî, Farsî û Tirkî. Her çar ziman di nav hev de ne. Ji xwe bandora ola Îslamê jî bêtir e, ji ber ku peyvê Erebî di nav de bêtir hene. A dijî li gorî te destana Memozîn bi çi rêbazî hatiye nivîsandin? Ji xwe rêbazekî bi rêbazê cotik, Cot cot hatî nivîsandin. Destane baş dirêj e. Ehmedê Xanî ji bo çi zarokên kurdan, ji bo zarokên kurdan çi xebat kiriye? Me berî ana got, me got ferhengokek a nûbihara piçûk a navêna Ehmedê Xanê ji bo zarokê kurdan çi kiriye, hîn jî ew pirtûk peyda dibû heye. Li ser perçebûna yekem a Kurdistanê çi gotiye? Divê em vana baş bihizirin. Carekî Kurdistan perçe dibe, Ehmedê Xanî di cî de hestê netewî bi kar tîne. Çima Ehmedê Xanî wekî wêjevanê netewî ê yekem tê pejirandin an tê naskirin şîrove bik. Divê em vana wek dibêje baş şîrove bikin. Em di vir de gihan dawiya waneya xwe. Ji xwe me îro jî wêjevanek Pir bi nav û deng e, pir bi nirx e, pir bi bilind e. Ew jî wêjevanê herî mezin Ehmedê Xanê ye. Heya waneyek di û xelek di di hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.